Piştî nîvroya evro şerê di navbera hêzên pêşmergehî û çekdarên DAIŞ'ê li bajarokê Tilisqof bi dawî hat. Gel quwatê fermanda spî gel hêza dijî tîror em hemî li dor wa zivirîn elhamdulillah cenazê wa gelek ketin bin destê me û ma heçî hatî zivirandin bi wa qet nebûye. Bi hîmmetê xwe û bira pêşmergekanman şişî çakman dest kewt û keleşî zorîşan bezêştwa. Bû duwem car e bajarokê Tilisquf dikevîte di destên çekdarên DAIŞ'ê de. Lê vê carê hêzên pêşmergehî di demekê kêm de ev bajarok rizgar kir. Evro ke me bedela wan jî wan birîndara jî ve me toleka lawlê vekirin û me hemî jî safî kirin. Noke jî sîk jî aram e û em hemî li sîkê jî û em ê lê digerin ji her êk ma bid jî hemî jî nehêlîne li vêre dan. Me gel fermanda Spîlkî, gel hêza asayîşê ya mihwerî me hicûma wan a rawestand û me çekê qurs hicûme kir û qet çekê sivik jî bi heme re ew diya bi doşko jî bes neşiya çi zerarê li pêşmergê bike. Fermandeyekî hêzên pêşmergehî jî li mihwerê Tilisquf zerer û ziyanên ku bi çekdarên DAIŞ'ê keftîn diyar diket û dibêje ew girintiyê diden ku êdî bajarokê Tilisquf nakevîte di destên çekdarên DAIŞ'ê de. Zerer û ziyanê DAIŞ wek seyare Ev hatine peqandin heft hatine peqandin heft hemer û şeş hemerê dîtirê ketine destê pêşmergeyê digel sê çar tiyoteka û digel sê du şefera şeferek dî şeferek ji evro keme girt ew şefera mezina ku dir'kirî eva ku satir pê hatiye vekirin û kuştiyê wana dî evro teqrîben ya xwe li seda day heke neborî bin ev evê me bi çav dîtîn ku me sîlehê wana rakirî. Di niha de hêzên pêşmergehî di nava kulanên bajarokê Tilisqof de geriyanê dikin, bo hindê eger çekdarekê DAIŞ xwe veşartibît an jî qenas bi destek di nava xaniyekê de mabît. Dilşad Hîmo, NRT, Bajarokê Tilisqof.